Ez weke endamek Navenda Çand û Hunera Mexmûr dixwazim li ser girîngiya roja 11 Gulanê çend nêrînan bidim. Tabî em destpêkê de 11 Gulanê roja şehadeta Heval Mizgîn di şexsê hemû şehîdên Kurdistanê de taybet şehîdên çandê de em bi dil û can bi rêzdarî bîr tînin û bejna xwe li ber hemû şehîdan ditewînîn. 11 Gulanê ji bo çand û hunera Kurd rolek xwe girîng heye. Ji ber ku weke nasnameyekê ye, weke îsbatekî dîrokî ye ku ji bo me. Ji ber ku hemû hunermendên me yên Kurd, hemû şehîdên me yên Kurd yê ku bi rêya çandê şehîd ketîn, xwestine bi hunera xwe, bi hunera xwe, bi stranên xwe, bi helbestên xwe dîroka me, çanda me, ehlaq û hunerê me bi awayek çi gotinî bi çi nivîskî bi ji bo pêşeroja xwe binivîsin. Tabî yek ji wan hunermendan jî yek ji wan şehîdan jî Heval Mizgîn e û gelek şehîdên din jî Heval Sefqan, Hozan Serhed, Heval Hogir ev hemû şehîdane şoreşa çandî kirîne, şoreşa hunerê kirîne û bi hunera xwe xwestine dîrokekê ji bo gelê Kurd binivîsin. Û niha jî em dibînin tu car ne stranên wan, ne helbestên wan, ne jî bîranînên wan tune nabin. Ji ber ku rastiya civakê, rastiya jiyanê di hunera wan de veşartiye. Wek Şehîd Serhed, Şehîd Serhed, Şehîd Mizgîn niha jî stranên wan ku tên gotin di pileyên herî bilind de ne. Yanî her ku însan dibêje, her ku însan guh diditê çi yanî kevnbûna wê çê nabe. Ji ber ku nirxên civakê di stranên wan de veşartine. Û wekî din jî em jî wek Navenda Çand û Hunerê em ji dil û can vê roja pîroz bi bîr tînin û em wê sozê didin ku em ê li ser bingehê şehadeta van hevalan, bîranînên van hevalan, destanên ku nivîsên ji bo me, stran û awazên ku ji bo me nivîsandine, em ê li ser wan stran û wê hunerê em ê tekoşîna xwe hîn bihêztir bikin û em soza wê tiştê jî didin ku em dev ji vê hunera wan ku li pêşiya me danîn, ku wê xeta ku ji me danîn em neberdin û em carek din vê rojê ji dil û can bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Weke ku tê zanîn 11 Gulanê roja bîranîna Şehîd Mizgîn e. Di kesayetiya Şehîd Mizgîn de em hemû şehîdên tev çandê bi bîr tînin, bejna xwe li ber wana ditewînin. Şehîd Mizgîn ji bo me kesayetiyekî wisa ne ku em nikarin tarîfa wê yekê bikin ji ber ku em bêjin weke Şehîd Mizgîn rêya çand û hunera şoreşgerî ji bo me daye vekirin ku em ji îro bikaribin di wê xetê de berdewam bikin. Bi rastî îro em bêjin sedan mizgîn li ser rêya mizgînan, li ser rêya sefqanan, li ser rêya serhedan dimeşin û em bêjin heya ku roja îro jî hatiye bi berxwedanên ku bikaribin bi rêyekî azadî, bi nasnameyekî azad stranê xwe bibêjin, hevalên me em bêjin canê xwe feda dikin. Heval Mizgîn jî ji bo vê yekê, ji bo hunera kurdî, ji bo hunera şoreşgerî mîrasên pir pir bi nirx ji bo me hiştiye. Ji bo vê yekê jî em bêjin ku îro heval hevalên weke Îbrahîm, hevalên weke Hêlîn canê xwe feda dikin ji bo ku bikaribin bi azadî, bi nasnameyekî azad stranê xwe pêşkêş bikin. Ê heval Mizgîn jî weke em bêjin kesayetiyekî di çand û hunerên wisa de ji bo me mîras dane pêşxistin ku em bikaribin îro weke çand û hunera Mexmûrê weke kevana zêrîn ya Mexmûrê jî em bikarin li ser xeta kesayetiyên weke heval Mizgîn rê bikevin. Ji bo vê yekê car din di kesayetiya heval Mizgîn de em hemû şehîdên çand û hunerê bi bîr tînin, bejna xwe li ber wana ditewînin.